Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Xeyrun nas men yenfe'un nas we şerrun nas men yedurrun nas. Mêrkê musulman ev ewsaf ji xwe gere tê de hebin, ema Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje qencê însan a, başê însan a, ew însanê ku menfîeta wî digihîje însan a. Pîsê însan a, ew ê ku zirara wî digihîje însan a. Yanî em ku xwe bi em bêjin em baş bin, gire dewamlî menfîeta me li însana bibe. Gire ka zirara me negihîje misilmana, negihîje xeyrê misilma jî ê ku di binê ewka îslamê de ne. Yanî heywan jî gere me ji zirar nebîne. Çimkî ummeta Pêxember eleyhîsselatu weselam ummeta merhemet û şefqetê ye, ne ummeta zilm û heqaretê ye. Dewamlî destê me li ser hev gere destê merhemet û şefqetê be. Em dewamlî çavê me li karê bigere, em karê û menfîetê li însana bikin, ne ku em zirarê bidin însana. Heta Pêxember eleyhîsselatu weselam wextê fetha Mekkê de em bera em bixwazin ummet çawa ne, gerekî em li Pêxember binêrin, ewsafê Pêxember, hereketê Pêxember, Tiştê ku pêxember kiriye em lê binêrin ka çika em li gorî ummeta wî ne ya ne lê ne. Pêxember aleyhî selatu weselam digelî sehabiya wextê ku wan ji Mekkeyê derxistin, wan zaf perîşan kirin, wan zaf eziyet dan wan, malê wan, milkê wan, serweta wan temam ji wan stendin, pirê sehabiya tevî cilê ser xwe hîcret kir çû Medîna Minawwere. Ema wextê ku Xuda firset da wan, pêxember emrê fetha Mekkê kir, Pêxember aleyhî selatu weselam sahabiya re got kî heta hûn dikaribin bira xûn nerije, bira kes nêkuştin, em ehlê rehmet û şefqet û merhemetê ne, em ne ê heyfê ne, em natin em naçin ku em boya em heyfê bistînin, em ê herin ser Mekkê ji bo xatirê ku em Kaba Şerîf ji binê pût û senema derxin ê têxin ciyê îbadetê Xweda. Ne ku em ê herin ser Mekkê em ê însana bikujin, ne ku em ê qetl û qutûrê bikin. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibîne hinek kûçikê Mekkiya li wê derê teliqîne, têjik derxistine, hê çavê wan girtîne. Pêxember aleyhîsselatu weselam gazî sehabiya kir, got werin ber vana van kûçika bira hespê siwara lê nekevin, Çavê wan girtî ne ew nabînin. Gelî musulmana em ummeta Hezretî Muhammed Mistefa ne aleyhî selatu we selam ew ummetekî wisa ji xwe ra hişkî ji wan ra got bira kûçikê dijminê me jî ji me zirar nebînin ne dijminê me bira kûçikê wan jî ji me zirar nebînin.